Li gundewarê Şamê çalikvanan dane diyarkirin ku li bajarokê Filêta pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Herwiha Artêşa Azad çekên giran di wî şerî de pêkanî da ku bajarok ji rejîma Sûriyê paqij bike. Hevdem hîn çavdêran dane zanîn ku malbatên efserên rejîmê û milîşeyên Hizbullah ji bajarokê Filêta direvin Şamê. Di heman demê de Cebha el-Nusra ragihand ku wê xefkek ji milîşeyên Hizbullah re li ser rêya Ras Meerre vedan û di encamê de neh ji milîşeyên Hizbullah hatin kuştin û hejmarek din birîndar ketin. Li gundewarê Dereyê desteya giştî ya şoreşê ragihand ku Artêşa Azad û hêzên İslamî bajarokê Bisra Şamiyê kevina re bi tevahî kontrol kirin. Herwisa hate diyarkirin ku Artêşa Azad çargoşeya ewlekarî ya li bajêr bi 300 mûşekên hawinê topbaran kirin û di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê di nav wan de efserekî Îranî hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna milîşeyên wî amiyên rejîmê û di encamê de gelek ziyanên maddî gihan wê milîşiyê. Li Helebê odeya operasyona rêzgarkirina Heleb da diyarkirin ku ketîbeyên Artêşa Azad bargehên hêzên rejîmê yên di çargoşeya ewlekarî de topbaran kirin û hate zanîn ku sê efserên rejîmê di wê topbaranê de hatin kuştin û 15 leşkerên din birîndar ketin. Di heman demê de hîn çalikvanan ragîhandin ku li kevîka balafirxaneya Kuwêris û Eniya Başkûyî pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û milîşeyên rejîmê de derketin holê. Li Dêra Zorê hîn çalikvanan ragîhandin ku çeteyên rêxistina Daişê xendeqan ji gundewarê bajarê Elbûkemal heta gundên bajarê Meyadîn û derdora bajarê Dêra Zorê dikolin. Herwiha hîn çalikvanan dane zanîn ku sedema kolandina wan xendeqan ew e da ku rêxistina Daişê êrişîn hêzên rejîmê û Artêşa Azad li ser bargehên xwe bersiv bide. Li aliyekî din li rojhilatî gundewarê Dêra Zorê hêzên nenas tirimbêleke leşkerî ya çeteyên Daişê li ser rêya di navbera bajarokê Buqros û Zîbarî de armanc kirin û hemû çeteyên tê de kuştin.